Miletê Kurd wekû hemî miletê cîhanê dewlemend e bi çand û rewşenbîran. Lê gelo di qonaxa dawî de rewşenbîrên Kurdistana Sûrî dikarîbûn rola xwe li ser civakê aktîv bikin û dengê xwe bigihînin tevayiya cîhanê? Karîbûn dengê xwe bigihîne alemê, dengê xwe bigihîne heta derê herî herî dûr jî xasan rewşenbîrê Kurd. Bes vê taliyê mixabin ew ew kesên ku ev kar dikirin hatine girêdan bi hereka Kurdî ve, bi ehzabê Kurdî ve. Netîceya wê karê jî ew karê we bi çekî astengî têne kirêne. Bi îtîbar hatine girêdan bi ehzabê Kurdî ve. Wan kesê di hereka Kurdî de, wan kesê ku îro îdara we dikirin, çika we dikirin, tesîr ser we kirin, heta nikarîbûn karê xwe bigihîne wî karê ku herî weke ewil kir dikirin. De şerxek hebû di neqeba siyasî û rewşenbîrê Kurd de. Lê wekî wilo jî rewşenbîrê Kurd karîbû roleke baş bileyzê di dîroka Kurdî de ji 2004 heta wekî îro û karîbû êşa miletê xwe yê Kurd bidênê xuyakirin ji gelek alemê û dinyayê re. Di vê yekê re rewşenbîr dewra xwe êşa miletê Kurd gihand, gihande gelek mehafila, gihande gorî qelema xwe da, gorî mewaqia, gorî îlamê, gorî regihandinê yanî ev na gelekî doreke baş leyîst rewşenbîrê Kurd. Û heta niha jî tê de gelekî weke êş hatine ser û yan jê gelek jê baz dan û gelek jê ji welatê xwe koçber bûn. Lê yê niha ketî dewletê Ewropî de jî dîsa karê xwe berdewam dike û êşa miletê xwe dîsa digihîne. Derbarî wê mijarê Nivîsingeha Parta Demokratî Kurdistanî Sûriya li Girkêlegê simînarek li dar êxist. Bi pêşkêşkirina nivîskar Dilgeş Mer'î bi navnîşana Rola Rewşenbîran li ser civak Dilgeş Mer'î bersiva pirsa me wiha da. Va meselen qiyemê ne rast û ne dirust rakê û mefahîm ne rast û dirust bikê cihê şûna we de. Ê ev jî meselen rewşenbîrê me gelek wilo siyex wesfatê cihê ji derve anîn. Taban mujtema divî meselen ev mefahîm qebûl nekirin zû bi zû yanî belkî ev esbabê meselen ku roşenbîr û milet hinekî ji hev dûr êxistin ev bûn. Mefahîmên terh dikirin ji roşenbîr wê eno wela mefahîm ne rast û dirust terh kê miletê dê di va mefahîma û va ewa wî rast in ew jî nefsa netayicê ku li va dewletê pêşketî ew jî heqandin. Nivîskar Dilgeş Mer'î di wê simînara xwe de têkest kir ku pêwîst e siyasetmedar rewşenbîr be û berdewam kir di gotina xwe de û got, Heger ku em bixwazin welatekî pêşketî ava bikin tê xwestin têkiliyek di navîna rewşenbîr û siyasetmedara de hebe. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.